Zekata mal heye o fitre zekata can heye. Di İslamiyetê de zekat û fitar cihekî giring digire. Zekat û fitar hestên piştgirî û piştevaniyê pêş dixe. Civaka Kurd bi salana vê kevneşûpiyê didomîne. Serokê Komela piştgirî û piştevaniya kesên oldar Mela Hadî Kuç diyar kir ku kesên ji bûna gelê xwe û malê xwe ji bi zerm û zûrdariyê berxwe didin û bên kuştin ew şehîdin û wiha got. Çeteyên Daişê ku li Kubanê zilm li ser gelê Kurd dike malûm in. Eleqeya wan bi misilmaniyê re tune ye. Meha Remezanê ye divê em jî ji bo gelê Kubanê û rojavara zekat û fitrên xwe bidin. Zekata mal evvela zekatê bêjin pişta li kê diçe jê bêjin. Zekata mal evê ku bi tavê, bi avê, bi xweliyê, bi hewayê mehsulê ku tê meydanê ji daha nehêwî xebite yekî wî zekat e. Kuç anî ziman ku Kurd di doza xwe de mavdarin û biratî, aştî û edaletê dixwazin, ji bo mafê xwe wekheviyê dixwazin û wiha got. Gelê ku daxwaza mafê xwe dikin, divê mirov alîkariya maddî û manevî bide wan. Wazifa wana himaye bikin, çil bi çawayê himaye bikin, bi derman bidine wan, zekat bidine wan, fitre bidine wan. Ondan sonra her keleka wan jî bistînin avê bidine wan, elektrîkê bidine wan, jîna insanlara çi lazım e ku destekê bidine wan emrekî İslamiye li ser musulmana lazım e. Li aliyê din kampanya jaliyê şaredariya peyasê ve hatî destpêkirin jî dewam dike. Her welatiyek dikare zekat û fitrên xwe beriya şaredariya peyasê ji gelê rojavara bişîne.